بليت مشروعين هجا بروسيا هالبجاتنين شارداريان لتركيا كو بارتين سياسيين تركي كتنا نافي بروسيدا Atilla Kart parlamenteri beri CHP Ankara meyvani mendeben Slav bote bris kart despeki de tuhazım bizanı bunu ha akşener deriye ittifakan diyara girtiye gelu tesira ve ki çide belgora baveriyata Öncelikle tabii tüm izleyenleri, halkımızı, Despeki hemu temaşavanı me xelki xwe silav dikim. Şimdi öncelikle şunu ifade Neha despeki dixwazim vê ki bêjim divê warides sadece yerel seçimden ibaret değil. sihiyekî mar tenê helbijartineke ev xwe nîne sihiyekî mar ev tabla ku li helbijartinan wê derbikeve li nava Tirkiye wê careke din ji bo helbijartineke giştî destpêkekê veke yan jî Bu anlamda bi vî awayî careke dî helbijartina teqwîma helbijartinê bi awayekî normal wê berdewam be. Bi awayekî din gem li ser vêyekê baxivîn ji ber tercüme ez hêdî daxivin bi awayekî din helbijartina sihiyekî martê ji bo helbijartineke din ya giştî ji bo helbijartineke pêşwext zemînekî gelekî mezin e. Ji ber ku di nava Tirkiyeyê helbijartina çûyî di 2023 de awayê aborî demokrasî siyasî tehammül careke din tune yani ya xelkê ji bo van babetan di vî welatî de Tirkiye pêwîst e vegere demokrasiyê pêwîst e vegere nevaştiya civakî di nava vêyekê de jî ev partiyên ku mensûbên muxalefetê ne bêguman berêz Akşener û İYİ Partî jî vê berpirsyariyê vê têgeştinê divê wergire destpêkê dixwazim vêyekî bêjim û paşî bi mixabinî berêz Akşener yan jî İYİ Partiye ve ku îdareya wê dikin ne di nava vê têgeştinê berpirsariyetiyê de ne adeta em wiha dibêjin ku partiyeke siyasî yan jî ya ku pêwîst e bike diyar e lê nake namzetên AKP li bajarên gelekî mezin ji bo ku helbijartinê ser nekevin pêwîst e partiyên dî di vî awayî de tenê ev şeş partiyên di nava masaya şeş partî de bin ne tenê ew belku HDP û her wiha YSP jî pêwîst e bikevin li gel hev û her wiha rawêja niştîmanî bikin rawêja demokrasî di nava wê de şert û mercên navxwe her wiha yeksaniyê nava herêmî her wiha şert û mercên herêmî her ji niha pêwîst e bên behezkirin û vevartin demehal bi vî awayê li vê derê berêz Akşener yan jî îdareya İYİ Partiyê bereva jî vêyekê diçin û her wiha dixwazin wê bikin ya ku ew li serin tu li nava neh bajêran tu sê çar bajêran ez dixwazim bibim nemumkin e siyaset pêwîst e bi awayekî rastî bêwergirtin hûn diayekê dikin ku ne rastiye di netîceyê de ev karên ku hûn dikin çi dike bi awayekî feelî ji bo namzetên AK Partiyê dibe başî û dibe nexatekî baş namzetên İYİ Partî tenê nabe sedem ku dengên xwe ji CHP dengan werbigire belku bi şert û mercên navçeyê bi şert û mercên namzet civakî û her wiha aliyên din jî
جي AKP جي وی دنگام بگره لی اف پارتین کو دناوا مخالفت دا جه دگرن بتگهشتنه کی نافچه پیویسته بکوین ناوا کارکی تماشا بکن از بحث ریکفتنی ناکم her il düzeyinde, تگهشتنه حرمی ilçe düzeyinde ده هر باجر کی ده هر جه کی ده پیوسته بکوین ناوا تگهشتنه کی جاره کی ده زیبیجم en önemli حل بجارتن سیوی کی مارد تایبەتیاوی ئەوە کو ئەنجامێن وێ ببە سەدەم ژبرۆ هەڵبژارتنی پێشوەخت باشە برێزاتی لە کارتنەها برێزاک شەنەر دەبێژێ برێزاک شەنەر دەبێژێ ئەس دێ کاندیدەی خۆ لە ئیستانبولê Ankara ئەشتەرە بێژم ئەمێ دەربخن و کاندیدەی منژی دێ سەر بکەون یانێ گەلو گۆرا ڕاستیە سیاسەتا تورکیە ممکنە ئی پارتی سەرۆکاتیە شارەداریە ئیستانبول و ئانقەرە بگرە تو چاوات بینە yani Ankara'da, İstanbul'da, لە İzmir'de, ئەنکەرە لە ئیستانبولە لە ئیزمیرێ Adana'da, لە ئەدانایەژی ده لە ئەدانایەژی Mersin'de, لە مەرسینێ buralarda İYİ لڤان Parti'nin باژاران kendi adayı ئی پارتی بنونەرن خۆ تەنێ ئی پارتی تەنێ دەما بکەوێنەوە حەلبژارتنێ احتیمالە سەرکەفتناوە نینە تشتێکی وها تونە son seçimlerde تەماشا بکەن دە حەلبژارتنێندا وێدە ئی پارتی Türkiye'de söylüyorum. دناوا تورکێدا ez دەبێژم لە سێ باژاران %20 seviyesinde سەدی بیست تەنێ لە یۆزگاتێ aldığını biliyoruz. سەدی سی دەنگ برن ئەم وەیەکێ دەزانن Bu ortada olan bir يعني ئەvە ڕاستیەکە کو دەرناوە ڕۆژەوێدا هەیە ینی دانکێتێدا هەیە و تابلە و دەهەڵبژارتنێک دا تابلۆ دەرکەتەوە لە تورکێ دناوە تورکێ دەل بگشتی لە تورکێ yerde تەنێ لە سێ جەهان 20'yi aşmış. خودی سەدی بیست لە دوو جەهان و لە جێژی سەدی سی دەنگ گرتنە یعنی هین بچه ئاوایەکی دە هەڵبژارتنە نافخۆییدا وێ چ بکەن ینی وێ چ ببێ چار پێنج کاندیدێن وێ نامزاتێن وێ هەبن ژێئی پارتیێ لە داویە ئەvێت سەدی چل دەبن 135 دەبن Kolay kolay düşmez bu. لێ O partinin adayı belediye başkanı olacak. پارتیێندن یە نامزەتەنە ئەوێ ببن چێ ئەوێ ببن Hadi bir yerde سەرۆک aday almışsın. دەنگێن وە سەدی بیستن لە جیاکیش 130 ئەوژی لە یۆزگاتە و تایبەتیێن وەنە یانجی تایبەتیە نامزەتێوەنەوە ئەن سەرکەفتن وانە لێ لە حەشتێ و یەک باژێرە یەک باژێر بێژن Ben کو ڕابن بێژن ئەم لە ئەنکەرە لە ئیستانبول لە ئیزمیرە یانی neden kazandığını İzmir. biliyorsun. چما هون سەرکەفتن نابن ئەف نە تشتەکە بێ باوەڕکردن Böylesine açık bir tablodan söz یانی تابلۆیەکی وها هەیە ئەس بەحس لێ دەکەم taraf olmadığı gibi یانیش بەرکو نەتەرەفەکی ڕاستەقینە تشتێکی جدیژی تونەش بەرکو برێز کارت یعنی ji alî opozisyona Tirkiye ve dixwazim bêjim yani masayeke şeşalî hebû di dema hilbijartinên parlamentoyê û serokkomariyê de Akşener ji wê û İYİ Partî ji wê ittifaqê derketin paşî dîse vegeriyan yani di raya giştî de dîtinek heye ku ne zelale İYİ Partî partiyeke duwarê demokrasî mafê mirov taybetî pirsa Kurd jî partiyekî ne zelale partiyekî heta ne muhalîfe ti çavat bîne efendim tabii ben aynen bu düşünceye ئەفەندم ئەژی دکەڤم نەواڤێ هێزراوە ینی پشتەوانیە لێ دەکەم konusunda ئی پارتی دووارە دموکراسیەدا تەمسیلاکی ژان ئالیێ دەکەن حەیانە هاژی دیار ناکەن hitap ediyor. Efendim باوێکی مرکزی خیتاب هەیە تێگەشتناویش بۆ لیبرالیە هەیە لێدەما تەماشەژی دەکی ژالیەکی دن CHP ile
دگل MHP dikevanav pêşberkeyekê ji aliyê din çep e dûn bû yan jî pêr bû di medyayeke merkezî de geş nava programê de ma temaşe dikî Tarihler içinde izliyorsunuz. yani tu matmayî dimînî ji ber ku di navayî partî de Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ji AKP evên ku hatine ji AKP bi awayekî bingehîn de bi hezbikim olan Melîk milletvekillerinin olduğunu biliyoruz. Gokçey ku namzetê wane û wekîlê wane em dizanin Sorun şuraya geliyor efendim. niha Sorun şuraya geliyor. kêşe dikeve vê derê Cumhuriyet Halk di vê demê de hakkıyla CHP yönetilmesi meselesi. bi awayekî durustê îdarekirin yan jî naîdarekirin li vê derê İYİ Partî di vê demê de Üçüncü derecede di dereceya sê de renga karîgeriyê wî hebî bu ji aliyê siyasî divê jîwarî de ama Cumhuriyet Halk Partisi maalesef karîgerî li ser CHP lê bi mixabinî ve jî CHP li dawî helbijartina giştî û helbijartina serokkomariye ev berpirsatiya ku kete ser milêvê nerakir hûn hizir dikin ku CHP berê serokê CHP li çardeyê mayîs li gel Umît Özdağ kete nava rêkeftinekê hûn vê yekê dibînin 3 tane bakanlığı veriyorsun. sê wezîra dideyê müsteşarê mîtê dideyê ev yek nayê qebûl kirin Ve ne yapıyor? û çi dikê Geliyor. tê carekî din dibêje we ku Efendim, laiklik ilkesi anayasanın 66. maddesi konusunda bana maddeyan şêst û nehê li destûrê hûn wê sozê bidin min ve maalesef Cumhuriyet Halk tiştekî Partisi'de- davêje Hadi oradan programekî danî bu büyük fotoğrafı okumamız gerekiyor. pêwîst em vê fotografê mezin bibînin û Asıl temel bixwînin sorun bi vê yekê kêşa mezin a CHP ev berpirsatiya ku heye ev erkê ku heye konusunda bence dike ya nake babete ifade etmek isterim. ev pêwîst ez vê yekê îfade bikim çûnke pêwîst em vê yekê bibînin vê derê deselata AKP li nava dewletê Bugün Türkiye îro Cumhuriyeti Devleti'nin anayasal kurumları cumhura dewletê devlet olma bingehên dışında wên hareket edemez hale geldi. destûrî wiha lê hatiye ku bi vî awayî kar nake niha li bin îdareya AKP de ye Erdoğan'ın berês Recep Tayyip siyasi çıkarları Erdoğan üzerinden siyaseta xwe ya kesayetî û herwa siyaseta xwe ya partayetî em dizanin bi vî awayî partiya CHP anayasal kurumlarını dezgehên yeniden inşa etme destûriyên sorusunda- welatî Bakın bunu söylerken pêwîst e careke dî bên avakirin ve pirsiyatiya wan e biraz daha konuşmamı de yavaşlatıyorum. Bilo bilo start niha devletê de niha gava ku ez vê rewşê dibînim vî wêneyî ku tu ev fotografê ku tu tênê berçav dibînim yani di nav va alûziyan de İYİ Partî dibêje bi serê xwe bikevmê HDP dibêje bi serê xwe bikevmê alûzî di mesela Dêva Gelecek Partî Saadet Partî CHP de heye yani çawa di hilbijartinên şaredariyan de bi metodekî nû opozisyon muhalefet dê bikaribe şaredariyan bi dest bixe taybetî li van bajarê mezin belê ferm Şimdi tam da oraya niha ez dixwazim vê yekê behs bikim li vê derê careke din evên ku îdare kirin û organize kirîne heya vê derê CHP ye ez bawer ji vê yekê dikim CHP içinde şu anda di nava Enkerê de bi awayekî mezin renge Mensûr Yavaş bê namzetkirin û li Stenbolê ji namzetê bihêz dibe renge kesekim ez endamê wan yê parlamentoyê bûm lê gelek nizanim ku ew çi dikin lê swêyekê dizanim ku partiya CHP civakê hembêz dike di nava herêma xwe de rês lê têgirtin û her wiha nûnerê xwe bi vî awayî dema destnîşan dike partiya Saadetê wê piştevaniya wan bike piştevaniyê bide kandîdên
CHP Gelecek Parti و هەروەها پارتیا سبە ڕۆژێ و هەروەها پارتیا دەڤایە دێ پشتەوانیە بدن CHP و مەجبورن جبەرکو لە نامزەتێن وان لە باژارên mezin dernakevin. Dema tabloyekî bi vî awayî dibe İYİ Partî jî dixwaze bikeve berçavan. sorun şu, Wê çaxê kêşe ev e ku CHP gerek o bölgenin dinamiklerini li dînamîka navçe careke dî li berçav bigire yan jî dema ku pêwîst bike bawayekê giştî behweriyê bide civakî toplumsal kabulü yaratacak olan qebûla civakî careke dî çê bikin di nava hawlatiyan ku ferq û cêwazînekê ji logo güvenli yaratan û behwera wê namzetên bi vê awayî derbixî zaten divê demê de seçmen di nava nezdinde evên ku diçin o hel değerli bijartinê ew bundan emin olun. rawêj wê bê rojevê emîn bin ji vê yekê Zaten Siruşta siyasetê ev e hemû babet ev e ku tu behweriyê bidî civakî hem bi awayekî partî hem jî bi awayekî îdareya wê partiyê hem jî kimlîka namzetên xwe li ser vê yekê tu behweriyê bide bu civakî güveni vermek. Bəli. Bu süreci bu anlamda bi vî awayî bi vî awayî pêwîst e bê îdare kirin ez hêvî dikim ku partiya CHP tartışmaları artık geride bırakıp ev pevçûnên ku hene li dûfxwe bihêle Türkiye'nin gündemine yoğunlaşır. û herwiha bikeve nava rojeva Tirkiyeyê îdareya merkezî jî li CHP kêşeya Kurd daha somut hezrawan li ser vê yekê olmalıdır. daha bi awayekî bingehîn behez bike û herwiha yeksaniya hewlatî bûne li hemû Tirkiyê ev yek mimkûn e Ama eşit yurttaş hukukunun belê içini heqûq doldurarak mafê öbür taraftan yeksaniya hewlatî herwiha ji aliyekî din jî hûn radibin ku li çardeyî Mayîsê çi dibêjin kayın tayini konusunda Umît Ozdax di duwarê qeyûman de ragihanekê dikin ku nayê bawer kirin gerekiyor. Bəli. ku Gelek pêwîst e bi Birêz awayekî Atîla dî Kar. Bəli. hûn reftar bikin. Bəli. Spas Yasal, bote Birêz anayasal Atîla Kar. düzenlemelerini Parlamenterê ortaya berê getirerek Partiya Komariya gel CHP yê Ankara ji Ankara gel.